Amine Özdemir, Fırat Bayram, Amine Solmaz. Xwendina van navê zarokan ji bo wergirtina tabletan e. Odeya Bazirganî û Pêşesaziyê ya Amedê li 700 xwendekarên ku îsal dersa bijarteya Kurdî hilbijartine tablet belav kirin. Di merasimê de hevşaredaran jî cê girt û bi destê xwe tablet dan zarokan. Kî bixwaze ser zimanê xwe xebatekî bimeşîne, warê pisporiyê da ne tenê zarok tenê jî. Kesek ser akademiyê jî xebat bimeşîne, kesek ser zanistiyê jî xebat bimeşîne, kesek bixwaze kursê zimanê Kurdî jî veke û ser wê bi destozî xebat jî bimeşîne, em ê alîkariya hemû gelek in. Rêveberên Odeya Bazirganiyê dibêjin ew ê îsal nêzî 1200 tabletan bidin wan xwendekarên ku Kurdî hilbijartine. Zaru disê tablet mazonê gedeyê ma ayke wendekar ma ayke zazakî ve kurmancî ve jinayî şikerdû mazonî. Hem zarok, hem mamoste û hem ji dêw û bavê zarokan ji belavkirina tabletan gelek kêfxweş bûn. Yarışmakî pir xweş bû û va tabletan min girt ve pir kêfxweş bû. Ez ava mutluyum. Ez cî danikanim biseginim. Mera tablet dan ewan ra spasî dikin. Pir spas dikim, pir keyfa min hate. Keyfa min îro pir xweş min tablet qezenc kirî. Gelek spas ji gişara. Tu dixwazî çi bêjî? Kêfxweşî, kêfa te xweş e? Pir xweş. Pir kêfxweş bûm, kêfa me hat. Yekî qezenc kir. Piştêwiyayê pir xweş dibe, gedepê teşvîk dibin, em dixwazin tişayî dewam bikin. Êdî şunda ji gor wan Kurdî ne tenê zimanê malê de zimanê bazarê ye û danê wê hene. Ev ji bo wan dibe motivasyoneke mezin zêdetir êdî dersa Kurdî tê tercîkin û tê hilbijartin de. Par ji ber erdheja şeşê Sibatê ku 11 bajaran li xwe girtibû, tablet li zarokan nehatibin belavkirin. Sal bi sal hem hejmara zarokên ku Kurdî hildibijêrin û hem jî hejmara tabletên ku têne belavkirin zêdetir dibin. Maşallah dekek, Rûdaw, Amed.